Hikûmeta herêmê li beramberî encamdana rêkeftina nû ya taybet bi hinartina naftê daxwaza yek milyar dolarên heyvanê ji hikûmeta Iraqê diket. Sefîn Dizeyî peyvdarê hikûmeta Herêma Kurdistanê bo ajansa Reuters ragihand, Eger hikûmeta Bexda bêjît amade ne li beramberî wergirtina nafta hinartiya Herêma Kurdistanê pişka 17 jê sedê ya herêmê li bûdceyê bidet ku diket yek milyar dolar di her heyvekê de. Ez wisa dizanim ku qebûlkirina wê pêşniyazê lojîkî bît. Amaje bi wê çendî jî kir ku di sala borî de hikûmeta herêmê radestkirina nefta xav bo Bexda rawestand bû. Ew jî bi egerê wê çendê ku hikûmeta Iraqê heyvane kêmtir ji 400 milyon dolar bo herêmê rewane dikirin. Di sala borî de hikûmeta navend hinartina nefta kompaniyên nefta Bakur bi rêka boriya Kerkûk Ceyhan rawestand bû. Boriya veguhastina nefta Kerkûk û Ceyhan nefta kêlgehên parêzgeha Kerkûkê û kompaniyên nefta Bakur vedigihîzît bo benderê Ceyhan Tirkiye ku dikevîte ser deryayê Spî naverast. Dizeyî got jî çi cudahiyek di navbera wê çendê de nîne ku nafta herêmê rastewxwe biçît bo bazarên cîhanê yan jî destpêkê biçîte Bexda. Ev ca bihête hinartin bo derve û amade ne li ser wî babetî bi diyalog digel Bexda de bikeyn. Li hember van peyvên peyvdarê hikûmeta herêmê Mezher Muhammed şîretkarê serokwezîrên Iraqê bo karobarên siyaseta darayî aşkera kir. Herikeftineka naftê ya nû di navbera Herêma Kurdistanê û Bexda pêtivî bi hevpeyvîn û danûstandina bît. Mezher Muhammed Salah ragihand jî ku hikûmeta federal nikarît li hemberî rêkeftineka naftê ya nû pişka parekê wisa bidete Herêma Kurdistanê. Çunke pêdiviya ew babete bihête veguhastin bo sermêza hevpeyvîna û bi hûrî axiftin li ser bihête kirin. Herwisa pêdiviya hûrbîniya jimêryarî bo bihête kirin li gel reqsandina şefafiyetê di muamelekirinê de. Amaje bi wê çendê jî kir ku hinartina nafta Herêma Kurdistanê bi rêya hikûmeta Îttîhadî mebest û armanca hemî layekî ye, ji ber ku xizmeta berjewendiya giştî ya welatî diket û mafê hemî layekî dê bi dest veînît. Mezher Muhammed tekîd jî kir ku diyarkirina wê pişka pareyê pêdiviye bi rêjeya hinartina naftê û bihayê firotina naftê û yasaya bûdceyê giştî yê sala 2016 bît. Hejî gotinê ku bo demê du sala ye Herêma Kurdistanê tûşî qeyranên zor bûye û bêtaybet qeyrana darayî kartêkirinên zorkirîne li ser jiyara welatiyan. Heta niha jî çi çareseriyek ji bo çareserkirina qeyrana darayî ji layê hikûmetê nebûye û jiyara welatiyan jî roj bo rojê dijwartir dibît.